Tevî biryara 4201 ya Meclisa Ewlekariyê ji bo agirbesta şer li Sûriyê ku Efrînê jî digire nava xwe, lê belê êrîşên hewayî û bejahî yên artêşa Tirk û komên tundrê yên pê re li herêma Efrînê nerawestiye. Li ser vî esasî jî hem biryara Netewên Yekbûyî û dawî jî biryara em bêjin Konseya Ewlekariyê ku mehekî şer li ser asta tevahî Sûriyê were rawestandin. Em wek Tevgera Civaka Demokratîk tev de me daxuyanîkî ji bo raya giştî belav kir ku ev hewldanê heta niha hatine pêşxistin û encamê wê biryar derketiye. Em viya weke gavekî erênî dinerxînin û em destek dikin û ji bo ku bi rastî gelek herêma êdî mudaxele bibe û destek û alîkarî ji bo gelê sivîl biçe. Lê mixabin ev biryar ku dema hat girtin jî piştî vê biryarê û heta vê saetê jî balafirên dewleta Tirkiyê û çekê wê ê giran û êrişê wê bi taybetî li ser sivîla nehatiye rawestandin. Bi rastî jî êdî ev pêwîst e helwestekî hebe. Eger Meclisa Ewlekariyê wek ku daxuyaniya fermî derketiye ev agirbest ji bo tevahî Sûriyê ye, Efrîn jî herêmekî herêma Sûrî ye, êrişekî ji derva heye, dagirkeriyekî ji derva heye, terorekî li ser gelê herêmê tê meşandin. Îro jî balafira li gundekî xistiye pênc însanê sivîl jiyana xwe ji dest dane û birîndar hene. Ji bo wê jî yanî encamê biryara ku derketiye pêwîst e li ser erdê were şopandin û dextek were çêkirin ku ev biryar ji bo tevahî Sûriyê li ser erdê were pêkanîn. Û heya niha jî her tim me bangawazî kiriye em cardî vê dibêjin yanî hem Meclisa Ewlekariyê Netewên Yekbûyî bila komîsyonê xwe yê pispor ê taybet bila bişînin herêma Efrînê bila li ser erdê terora ku tê meşandin bişopînin û bila bi xwe raporê vê ya pêşkêş bikin. Hem li vê derê hemû sazî û dezgehên Rêveberiya Xweser hene, Rêveberiya Xweser heye ji bo wî vê amade ye. Hemû şandeyê ku werin, hemû komîsyonê taybet ê ji aliyê Netewên Yekbûyî ve werin, ê ku ji aliyê Meclisa Ewlekarî ve werin, sazî ku dixwazin alîkariyê ji bo wî ku ev bi deh hezara însanê me encamê terorê ê ku koçber bûye ji cihê xwe, gundê wî hatiye xirakirin, bajarê wî hatiye xirakirin, 24 saeta balafir û şerê giran li ser dimeşe, derbazî herêmên dîtir ê kantonê bîne. Kîjan sazî bi rastî jî eger dixwaze erkê xwe li hemberê gelê Efrînê, gelê sivîl û li dijî terora dewleta Tirkiyê dengê xwe bilind bike, em amade ne ku heta dawî jî hevkarî bi hev re bidin meşandin. Ji bo wî jî ev biryar pêwîst e li ser erdê were şopandin û carek dîtir jî em bangawazî dikin Netewên Yekbûyî, Meclisa Ewlekariyê biryara ku derxistine xwedî li biryara xwe derkevin û li ser erdê vê biryara xwe pêk bînin û bişopînin. Û dagirkeriya li ser Efrînê hêzekî li derva ye. Axa axa Sûriyê îro dixwaze dagir bike û qirkirinekî çêdike û dixwaze herêmê vala bike ku nêzî milyonekî nifûs hemwelatiyên em bêjin Kurd in, Ereb in, pêkhatê dîtir in, bi hezara însanê koçber in îro li ser vê axê bi hev re jiyan dikin. Ji bo wê li hemberê vê êrîşa qirkirinê pêwîst e hemî çeteyên dewleta Tirkiyê, terora dewleta Tirkiyê, çeteyên DAIŞ û Nusra ê ku navek dîtir wana îro bi kar tîne û aliyê madî wa bi kar tîne û propaganda ku dike û dixwaze raya giştî bi vêya jî bi rastî jî bixapêne. Ji bo wê jî heta terora dewleta Tirkiyê heye li ser herêma Efrînê, li ser gelê Efrînê, taybetî terora li ser sivîlanê wê berxwedan dewam bike. Gelê Efrînê vê mesajê jî da. Ji bo wê jî pêwîst e hem biryara Meclisa Ewlekariyê were pêkanîn û êdî tir jî hemû çetên Nusra û DAIŞ'ê ku Erdogan anîne kantona Efrînê pêwîst e paşda biçin.